Çalakiya me îro li ser bûyerên ê xemgîn û ê şahî bûn di meha Avdarê de. Ji ber ku meha Avdarê mehake gelekî balkêş e di dîroka Kurdan de, di dîroka bizava Kurdî de û di dîroka şoreşên Kurdî de. Ji ber vî awayî me xwest em vê semînerê çêkin ku em li va bûyeran vegerin ji bo ku Em careke din xelkê xwe re bibêjin divê em li ber çi bûyerê ku bi serê Kurdan de hatî em li ber bihêz bin û em kanin vê demê derbas bikin ji ber ku Kurd ji dîroka xwe de Kurd ê şoreşê ne, Kurd pêşmergê welatê xwe ne û divê her kesek jî di warê xwe de karekî bike û em jî Wekî ê rewşenbîr û wek yeketiya nivîskaran karê rewşenbîrî dikin û xelkê xwe em ji bo vî awî em li hevdu dicivînin ji bo em qale vê manga hane gelekî girîng dikin.